Guhdarên hêja, em serhatiya karê şandiya para sisiya bibin. Roja we xêr. Bey bavo hat. Tu ser çawa re hatî bavo? Tu çawan î? Ez baş im law, lê hûn çawan in? Em jî baş in bavo. De şikir Xwedê. Baş e tu hatî, em hiviya te bûn. Belê ez zanim qîza min. Lê min we re soz neda. Wekî ez ê bêm em ê hev re herin mala apê Reşîd. Ew serakiyê şandiya bona min jî hewaskar in. Erê bavo, tu timê jî xayî sozê xayî. Belê, ev wiha ye. De min sebir kin, ez va kincê xwe biguhêzim, paşê em dikarin herin. Rojxêra we, hûn hemû baş in? Em baş in, hûn ser çava re hatin, werine hundir. Bey, birayê min e ezîz, tu jî hatî, ser çava. Belê, heftiya çûyî zarok wisa şa bûn, gava ew ji cem we hatin. Ez jî dixwazim tevî we şa bim. Belê, bira Xwedê timê şabûnê bide. Kerem kin rûnên. Lê hûn hema wext da jî hatin. Niha em dikarin dest pê kin. Gelo tê bîra we em heftiya çûyî çi hîn bûn? Me bona şandiyê Mesîh bihîst ku ew hatine zêrandinê. Çimkî wana baweriya xwe berneda. Ew tengasiyê de bûn, lê dîsa jî gotina Xwedê bela dikirin. Çimkî wan zanibû ku Xwedê tevî wan bû. Û gava Şawûl pey wan ketibû, Mesîh ser riya Şamê dîtinokê de rastî wî hat. Hingê ewî ku dijmin bû, vegeriya. Bû şandiyê Mesîh, wekî mizgîniyê hemû miletê dinyayê re bê gotinê. Petrûsê şandî jî bi navê Îsa xweyî gelek keremetên mezin dikirin. Û Xwedê wî re ev yek vekir, ku ew firqê nake nava mileta de, çimkî hemû meriv ber wî yek in. Bona vê yekê deriyê baweriyê bona her kesî vekirî ye. Û gava Petrûsê şandî girtîgehê de bû, Xwedê ew ji destê Hêrodês padşa xilas kir. Hingê Petrûs pê re pê re çû û hemû meriva re bona hatina Mesîhê soz day got. Nava civîna bawermendêt Antekyayê de ku îro dikeve Tirkiyeyê, bi kerema Xwedê çend pêxember û dersdar hebûn. Barnabas û Şawûl ku navê wî Romayî Pawlos bû. Ew jî tevî wan bawermenda timê top dibûn. Gelî bira hûn dizanin me rojî girtiye û nava Xwedê paristinê de bûne yek. Wekî Xwedê bihariya me hê qeyûm ke. Belê, lazim e em şikiriyê bidine Xwedê bona meznaya wî. Bes e, guh bidinê, birayê Pawlos dixwaze tiştekî bêje. Xwişk û birano, heger yek ji we dixwaze strana pesindayînê bona Xwedê bêje, heger hînkirinê yan eyantîk ji Ruhê Pîroz cem wî hebe, bira kerem ke bêje. Lê heger bi zimanê xerîb be, lazim e ew bê şirovekirinê, wekî em fehm bikin û dil bidine hev, bira hemû jî bona avabûna civînê be. Belê, birayê me Pawlos, em ê van tişta hemû dikine bîra xwe. Çimkî em dixwazin li Xwedê xweş bê. Lê tu zanî gava me rojî girt, Ruhê Pîroz çi gote me? Wî got, Barnabas û Pawlos min re bona wî şixulî ku min gazî wan kiriye, cuda kin. Wî çaxî ewana dîsa rojî girtin, dawa kirin, destê xwe danîne ser Pawlos û Barnabas û ew şandin. Awa evana berjêrî gemîwergeha Selûkyayê bûn û ji wir bi gemiyê derbazî Qobrisê bûn. Marqos jî tevî wan çû ku aliyê wan bike. Ew temamiya wê giravê geriyan, heta gihîştine Pavosê, peytextê wê. Li wir merivekî sêrbaz dîtin ku xaxa xwe danîbû dewsa pêxembera, navê wî Baryêşû bû. Ew berdestê Sergîyo Weliyê giravê bû. Welî jî merivekî aqil bû û gazî Pawlos û Barnabas kir. Pawlos, min gazî te kir ku gotina Xwedê bibêm, çimkî ez vê dixwazim rast fehm kim. Ez xulam, Welî. Em ê bona riya xilasbûnê te re bêjin. Ez xulam, Sergîyo Welî, ku nede gotinêt wan. Çimkî hînkirina wan şaş e, xebereke rast ji devê wan dernayê. Ez xulam Welî, bi îzna te em ê xeber din. Tu merivekî zane yî, tê bikaribî rastî û şaşiyê ji hev derxî. Ez xulam Welî, guh nede wan. Çawa min te re got, tiştê ku ew dibêjin karê nade te û hînkirina wan şaş e. Hingê Pawlos bi Ruhê Pîroz tijî li wî sêrbazî nihêrî û gotê. Hey kurê şeytan, dijminê temamiya rastiyê û hemû hîlê xirabiyê ve tijîyo. Tê heta kengê terka xalfandina riya Xwedê rast nekî. Va destê Xwedê niha wê ser te giran be, tê kor bî û demekê tevî nabînî. Wey, çavêd min, çavêd min, mij dûman hate ser min, ez kor bûme. Hewar, min ji vir derxin! Şikir Xwedê, şikir Xwedê. Mamosteyê ezîz, hê min re bêje ez xeberê te bawer dikim. Ya Xwedê, em zaf ji te razî ne. Te em ji teriyê û hikûmetiya şeytan xilas kirin û cî gihastî padşatiya ronaya xwe kirin. Na xayê me, em hîvî jî te dikin. Wan meriva bi hemû serwextî û zanebûna ruhanî ve tijî ke, wekî ew zanebûna emrê te de bigihîjin. Ez xulam Welî, em ê dest ji dawekirinê nekişînin, wekî hûn baweriya xwe de mezin bin û bi vî awayî li Xwedê xweş bên. Her qencîkirinê de xayber bin û bi zanebûna Xwedê bigihîjin. Bira hûn angorî temamiya qewata Xwedê qewat bin ku hûn her tiştî de bi şabûnê û dûmka dirêj sebir bikin. Hingê Pawlos tevî Barnabas û Marqos bi gemiyê ji Pafosê rê ketin, hatine bajarê Pargiya ku îro dikeve Tirkiyê. Lê Marqos li wir ji wan qetiya, vegeriya Urşelîmê. Pawlos û Barnabas jî ji Pergê çûne Antakyayê. Bisekinin, pirsek pêş de hat. Ew hatine Antakyayê û ça tê bîra min, ev ji Behra Spî belkî 30 kîlometr dûr e. Gelo ev dîsa ew bajar e? Ev pirseke qenc e, birayê min. Çimkî çend bajar bi navê Antakyayê hene. Lê ev Antakyayê ku ew ketnê hingê peytextê Galatyayê bû ku îro dikeve orta Tirkiyê. Heta niha jî kifş dibe ku ew wextê berê de cîkî ber bi çav bûye. Her cûre bazarganêd karavana diçûne wir û dihatin. Zev razî me, ev niha zelal bûye. Kerem kin, dûmayî kin. Roja şemiyê Pawlos û Barnabas çûne kinîştê, awa gotî ciyê duakirinê û li wê derê rûniştin. Pey xwendina Qanûna Mûsa û nivîsarêd pêxembera re, serwêrêd kinîştê Pawlos û Barnabas re gotin. Gelî bira, heger gotineke we heye ku dil bidine cimetê, kerem kin bêjin. Kerem ke Pawlos, xeber de. Gelî cimeta Aqûb û bawermendên Mesîh ji nava mileta de, gudar bin. Xwedê awa got, Min Dawidê Yêşa merîk dilê xwe re dît. Ew ê xwestina min gişkî bîne serî. Û Xwedê soz da Dawid, wê ji zireta yanê ji bedena wî xilaskirekî bona hemûya meşk e. Awa gotî rûn ke. Ez mizgîniyê didime we. Yê ku aliyê Xwedê de bi meşkkirinê hate kifşkirinê, ew hema xût Îsa Mesîh e. Ez rast we re dibêjim, berî hatina Mesîh, pêşiya Yuhena yanê Yeheya pêxember temamiya mileta re danesîn kir. Lazim e ew ji gunekirinê vegerin û bi avê bêne nixumandinê yanê umetkirinê. Û gava Yuhena şoxilê xwe ser hev de anî, got, Hûn bona min çawa difikirin? Ez kî me? Ez ne ew Mesîhê sozdayî me, lê vaye ew pey min tê û ez ne hêja me benê çarxêd wî vekim. Guh bidine min gelî bira, zarêd Aqûb û xerîbên ku ji Xwedê ditirsin. Me re ev xebera ku pê xilas dibin hate şandinê. Lê bineliyêd Urşelîmê û serwêrêd wan Îsa çawa xilas kir qebûl nekirin û gava dîwana wî kirin, wana xût wan gotinên pêxemberek ku her şemî dixwînin anîne serî. Neheqiya bona kuştinê jî ser wî nedîtin. Lê dîsa hîvî ji Pîlatoyê welî kirin ku wî bide kuştinê. Gava her tiştên ku bona wî nivîsar bûn anîne serî, ji xaç anîne xwarê kirine tirbê. Lê Xwedayê jorin ew ji mirinê rakir. Û hingê Mesîh gelek roja xwe wan va da xuyakirinê, kîjan ji Celîlê tevî wî hatibûne Orşelîmê. Niha jî ew li ber cimetê bûne şedêd wî. Û em vê mizgînê didine we, çi ku Xwedê kal bavê di ber re soz dabû. Ewî bona me kir, awa gotî zarê di wan re, gava Îsa ji mirinê rakir. Apê Reşîd, gelo tu dikarî me re şirovekî, Pawlos bona kîjan sozê Xwedê xeber da? Û ev çawa tê fehmkirinê, tu kurê min î, tu îro min re bûyî? Belê, kurê min. Lazim e van tişta rast fehm bikin. Lê bona vê yekê gere em dîrokê binêrin. Gelo tê bîra we ku Xwedê Dawid Padşa re soz da ku yekî ji zureta wî malekê bona navê Xwedê wê çêke û Xwedê wê padşatiya wî heta hetayê qayîm qedîm ke. Lê gelek wext derbas bû û padşayê aha nehatibû. Zarêt Aqûb ji dest nabaweriya xwe ji welatê xwe hatine derxistinê. Hingê Babîlonê de gava Daniyêl pêxember xwe ber Xwedê nimiz kir, wî şevê de dîtnok dît. Wî got, Va ewrava yekî mîna kurê meriva hat, gihîşte heta yê herî berê. Wî re hukum, rûmet û padşatî hate dayînê. Wekî hemû milet, êl û ziman wî bihebînin û gudariya wî bikin. Hikûmetiya wî hikûmetiya heta hetayê ye ku xelazî tune û padşatiya wî nakeve. Kifş e ku ev dîtnok bona Îsa Mesîh bû. Ew ji ezmên hate xwarê û nava me de dijît, lema navê wî jî Kurê Meriv e. Tenê wî bona Padşatiya Xwedê danasîn kir û bi keremetêt mezin hatina Padşatiyê kifş kir. Paşê ew hate kuştinê û çawa em zanin ev jî li gora plana Xwedê bû. Lê Xwedê Mesîh ji mirinê rakir û wî bi hemû hukimdariyê li milê xwe yê rastê da rûniştandinê. Bi vî awayî ew sozê Xwedê Birahîm re hate sêrî. Belê, û niha pirsa te ye duda. Tiştek em Zabûra duda de dixwînin ew e ku Xwedê bona padşayê wî bijartî gotibû. Bona vê yekê nava zarên Aqûb de edetek hebû. Gava yek ji zureta Dawid dibû padşa, hingê ev rêz ji Zabûra duda dihate xwendinê, Tu kurê min î, tu îro min re bûyî. Mena vê ev bû ku Xwedê ew meriv padşa kifş kir û gava wextê di berê de yekî tacê padşatiyê stand, hingê ew hate rûnkirinê û wana got ku ew bona xizmetkariya Xwedê hate dinê. Em dibînin ev qet pirsa zewacê ve ne girêdayî ye. Û îdî em fehm dikin ku Pawlos vira zelal kir ku Îsa Mesîh aliyê Xwedê de bûye padşa û tacê padşatiyê stand, tacê padşatiya ezman a. Û heger ev rastî ye, hingê jî lazim e ku em meriv gura wî padşayî bikin. Lema Pawlos dûmay kir. Niha bira ev yek weva eyan be, gelî bira. Bi saya xayê me Îsa, we re bona baxşandina guna tê danesînkirinê. Kî ku baweriya xwe wî bîne, wê bêsûc be. Ev meriv xeberê dixweyî fikrê kûr dibêje. Belê, ew tiştê gelekî ferz û mezin dibêje, lazim e ku her kes bizanbe. Pawlos, Barabas, em hêvî ji we dikin. Şemiya din jî bona wê yekê me re xeber din. Em dixwazin wan tişta rast fehm bikin. Belê, şemiya dinê em ê hemû dîsa bên, wekî xeberê tu we bibên. Belê, dema xatirê we, heta şemiya din. Gava civîn bela bû, gelek bawermend pey Pavlos û Barnabas diçûn. Wana ra xeber didan û dil didane wan, ku timê xwe bispêrine kerema Xwedê. Roja şemiya din nêzîkî temamiya bajêr civiya ku gotina Xwedê bibihê. Gava serwêrê kinîştê ew elalet dîtin, bi çavnebariyê tijî bûn. Lazim e em miqabilî wan bisekinin. Belê, wan ji vir derxin. Hûn ji kinîşta me derkevin, hûn derewa dikin. Belê, ji vir derên, em we qebûl nakin. Gerekê pêşiyê mizgîniya Xwedê we re Zaret Aqûb re bihata xeberdanê. Lê hûn gotina wî qebûl nakin û xwe layiqî jîna heta hetayê nakin. Bona vê yekê em niha vedigerine ber bi miletê mayîn. Çimkî Xwedê awa emrî me kir. Min tu kirî ronayiya mileta, wekî heta serê dinyayê bibî mizgîndarê xilasbûnê. Şikir Xwedê, xilasbûn bona me hemûya jî heye, ne tenê bona zarêt Aqûb yan jî Cûya. Şikir Xwedê, şikir Xwedê bona rehma wî ye mezin. Em hemû dixwazin gotina Xwedê bilind kin, lê bawer kin û jîna heta hetayê bistînin. Û hingê her dera mizgîniya Xwedê hate belakirinê. Lê çendê ci zarêt Aqûb giregirêt bajêr û kulfetêt wan miqabilî Pawlos û Barnabas rakirin. Lazim e em rêkê bona vê yekê bibînin. Ne hûn serwêrê di vî bajarî ne? Belê, hûn çi ji me dixwazin? Em çi dikarin bîne serê wan? Gere em ji wan xilas bin. Û hûn kulfetno, ne hûn xwexa xwe Xwedê bawar dibînin. Gelo hûn tiştê ku ew meriv dibêjin qebûl dikin? Gere ew ji bajarê me derkevin. Belê, em îznê nadine wan bi hînkirina xwe cimetê tevî hev kin. Em ê wan ji sînorê xwe derxin. Hingê wana Pawlos û Barnabas sûcdar kirin û ji bajêr derxistin. Pawlos û Barnabas jî toza nigêt xwe ser wan de dawşandin. Min bibexşînin, gelo wan çima toza nigê xwe daşand? Barnabas û Pawlos li gora gotina Xwedê kirin. Lê çimkî cimetê mizgîniya Xwedê qebûl nekir, wana toza nigê xwe dawşand, ku wana re bibe nîşan. Bi vê yekê aha dane kifşê ku xûna wan serê wan be. Meriv xwe xwe ji dest nebaweriya xwe dibe bela serê xwe. Lê merivêt ku bawer dikirin bi Ruhê Pîroz tijî bûn û Pawlos timê dilbînî dida wan, pişta bawermenda digirt û tiştêt qewmê wan re şirove dikir. Gelo we kifş kir? Xwedê merivêt ji hemû mileta qebûl dike. Belê, me ev yek dît, şikir ji Xwedê re. Lê niha pirsa min heye, Gelo Xwedê dest ji cimeta Aqûb kir? Naxêr, ez xwexa jî ji wan im, ji zirata Aqûb im, ji qebîla Binyamîn. Usa jî niha vî zemanî de hinek bi kerema Xwedê bijartî mane. Lê birayê Pawlos, ew ez dîsa dipirsim, gelo ew ji rê derketin ku inda dibin? Naxêr, lê ev pirseke qenc e. Xwestina Xwedê xilasbûna hemû meriva ye. Yê sinetkirî û yê nesinetkirî. Xwedê awa kir ku pozê zarêt Aqûb jî bişewte û wan bike xîretê. Xwişk birayê dibine delal, ji miletê dimayîn. Ez ê sirrekê we re vekim ku hûn xwe dewsa zana dayneynin. Pareke miletê Aqûb wê bona wextekê serhişk bimîne, heta hesabê bawermendên ji nava miletê dimayîn de temam be. Pey vê yekê re Pawlos û Barnabas çûne bajarê Qonyayê ku îro dikeve Tirkiyê. Mîna her car ew ketine kinîştê û tevî meriva xeber dan. Usa xeber dan ku eleleteke giran ji zarê Taqûb û yêt mayîn bawer kirin. Li vê derê jî koma kurê Taqûb hebû ku bawer nekirin û wana dilê meriva qilqilandin. Hûn hemû guh bidine me, ev hînkirina wana temam şaş e. Belê, çimkî em ji zarêt Aqûb in û kitêba xwe ye pîroz nas dikin. Tiştê ku ew we re dibêjin qet ne ji kitêba me ye. Hûn gotinê te wana bar nekin. Dî qet ne lazim e em gura we bikin. Guh nedine wan, ew tenê dixwazin we ji rê derxin. Na, em dixwazin wan bibên, çimkî ew rastiyê dibêjin. Û bi destê wan nîşan û keremetê mezin dibin. Em tevî şandiyê Mesî ne, çimkî ew riya xilasbûnê nîşanî me dikin. Gelî cimetê, hûn çima naxwazin fehm bikin? Pawlos û Barnabas we dixapînin. Na, tu xwe xwe dixapînî, çimkî tu naxwazî bawer bikî û azadbûnê bistînî. Belê, eva rast e. Gelo tu nabînî ku eva xilasbûna bona emrê heta hetayê ye? Hingê merivê di bajêr bûne du para. Hinek li aliyê şandiya bûn, hinek jî li aliyê koma mayîn. Û wana tevî serwêrê di xwe qerar kirin ku Pawlos û Barnabas bêhurmet kin û bine ber kevira. Lê gava Pawlos û Barnabas pê hesiyan, revîne Lîstrayê û Derbê, bajarê Lûkayonyayê û wisa jî dorberê di wan. Û li wan dera jî mizgînî didan bona riya xilasbûnê bi destê Îsa Mesîh. Bajarê Lîstrayê de yekî ji zikmakî de seqet rûniştî bû ku tu cara negeriyabû. Ewê jî gudariya Pawlos dikir. Pawlos li wî nihêrî û gava dît baweriya wî bona qencbûnê heye, gote wî. Birayê min, rabe ser xwe, rabe ser nigê xwe rast bisekine. Hey, ez dikarim rabim, bigerim. Şikir, şikir Xwedê re. Ev keremet e. Ez dikarim bigerim. Ez sax silamet bûme. Şikir Xwedê. Eva keremeteke mezin e. Hişê min de cî nabe çi ku min dît. Seqet, qenc bû. Yê şil û şah dest pê kir geriya. Xwedê şiklê îsên de hatine xwarê cem. Belê, ewana Xwedê ne, ne ku meriv. Hûn zanin eva kî ye? Eva Zaus e, Xwedayê me yê herî mezin. Belê, û yê din jî Xwedê me Hermês e. Çimkî ew xeberdanê de yê pêş e. Rast e, ew her cî Xwedê ne. Ew hêjayê qurbanê me ne. Dibînî, kayînê Zaus ra ga anîne. Wekî li cihê duakirinê bike qurban. Belê, belê, em hemû jî rabin herin. Ber dergê bajêr qurbana bidin. Pawlos û Barnabas pêşiyê fehm nekirin meriva çi got. Çimkî wana bi zimanê xwe yê Lûkayonî xeber da. Lê gava wan dît ku meriv dixwazin qurbana wan re bikin, Pawlos rabû û got. Gelî cimatê, guh bidine me. Hûn çima vê yekê dikin? Em jî merî ne, em xût mîna we ne û em mizgîniyê didine we. Hûn ji wan tiştên pûç vegerin. Qet ne lazim e hûn pûtperestiyê aha bikin. Lê ber bi Xwedê sax be, yê ku erd û ezman, behr û hemûyê di nava wan de afirandiye. Na, na, hûn Xwedê ne. Lazim e em we re qurbana bidin. Belê kifş e, hûn Xwedê ne. Cimat, bisekinin! Guh bidine me. Xwedê zemanê bihurî de hişt ku her milet riya xwe dihere. Lê wî xwe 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 bê şehadetî nehişt. Qencî we rakir, ji ezmên baran baran, raz jî demsala de dane we. Bi xurekê ve hûn têr kirin û şabûn jî kire dilê we. Belê, Xwedê mezin e, lê em meriv ne mîna we ne. Bi van gotina wana bi zorekê elalet zeft kir ku qurbana wan re nedin. Hingî ji bajarê Antakyayê û Qonyayê merivêt nebawer hatin. Ew elalet dane alî xwe. Pawlos dane ber kevira û ji bajêr kaşî derkirin. Ew fikirîn ku ew mirî ye. Lê gava şagirta dora Pawlos girt, ew rabû kete bajêr. Roja din ew tevî Barnabas rabû çû derbê. Wî bajarê de mizgînî dan û gelek meriva bawerî qebûl kirin û pey Mesîh çûn. Paşê ew dîsa vegeriyane Lîstrayê, Qonyayê û Antakyayê û dil didane şagirtêt Mesîh. Lazim e hûn baweriyê de qayîm bisekinin û dil bidine hev. Çimkî em ê gelek tengasiyê û cêrbandinê re derbas bin berî ku bikevine Padşatiya Xwedê. Belê, bi baweriyê hûn hemû bi saya Mesîh Îsa zarê Xwedê ne. Û we ev yek rast bihîst. Îdî hûn ne xulam in, lê zarokêt Xwedê ne. Û heger hûn zarok in, hingê Xwedê hûn kirin warêt xwe. Bona vê yekê ez we re dibêjim, bin rêberiya Rahê Pîroz de bimînin û hûn ê çawa bawermendê di rast xwestine binyata însên nekin. Çimkî xwestina binyata însên nava hemû meriva de heye, lê ev yek miqabilî Rahê Pîroz e ku nava bawermenda de heye. Belê, ri miqabilî binyata însên e û ev her du li hev nakin. Lema bi rêberiya Rahê Xwedê bimeşin. Awa kirin binyata însên eyan in. Bênamûsî, heramî, toltî, pûtparistî, sêrbazî, dijminayî, şer û daw, çavnebarî, hêrsketin, hevrikî, çavê xirab, mêrkujî, serxweş, kûçiksantî û çi ku mîna van in. Ez niha we re dibêjim, çawa ku min pêş de jî we re gotibû, ku yê di van tişta dikin padşatiya Xwedê war nabin. Lê berê di ri yêt ku nava emrê bawermende re şîn dibin ev in, hezkirin, şabûn, haştî û edlayî, sebirkirin, şînayî, qencî, dilsozî, milûktî û xwegirtin. Û heger hûn awa bijîn, hingê qanûn yanî şerîet tune ku we sûcdar bike. Ew êd ku pey Mesîh Îsa diçin, temê xwe ye xirab û hevjiyê dinê nava xwe de qebûl nakin. Heger em bi saya rayê Xwedê dijîn, gerek em bi rêberiya wî bimeşin. Belê. Tu rast dibêjî. Xwişk û birano, heger yek neheqî re bê girtinê, hûn ku ruhanî gihîştîne. Wî bîne ser riya rastiyê, lê bi ruhê milûktiyê û haş xwe jî hebin ku hûn nekevine cêribandinê. Lê halê giran de hûn barê hevdu hildin. Bi vî awayî hûn ê qanûna Mesîh biqedînin. Gelî xwişk û bira, xilaziyê de em ê bi rojî dua kin û ji Xwedê bixwazin wekî ew aliyê me bike û berpirsyara bona bawermendê civîna we kifş ke. Paşê em ê we bispêrine destê Xwedê. Pey vê yekê re Pawlos û Barnabas bi gemiyê vegeriyane Antakyayê. Wî cî ku spartê kerema Xwedê bibûn, bona wî şixulî ku ser hev dianîn. Gava hatin, civîn li hev civandin û wan re gotin ku Xwedê tevî wan çi tişt kirine û çawa dergehê baweriyê ber hemû mileta jî vekiriye. Ew gelek wext tevî şagirta man û dil dane ber wan. Vê yekê bizanibin, xwişk birano, qewata me tune wekî me xwe xwe ev hemû tişta bikirana. Lê karîna me ji Xwedeyê jorin e. Ewî ew karîn daye me, wekî em bibine qulixkarêd mizgîniyê, awa gotî peymana nû, ya ku Mesîh daye me. Ev peymana wî ne ku ya nivîsarê ye, lê ya ji re ye. Ew ser dilê me tê nivîsarê, çimkî bi qanûnê yanî bi peymana kevn li ser her kesê ku emrê di wê naqedîne qirara kuştinê heye, lê ru dide jînê. Wî çaxî Petrûs jî hate Antakyayê û pêşê tevî hemû bawermendan nan dixwar. Lê gava birayê ji bajarê Orşelîmê yan ji Qudsê hatin, ewî xwe dida alîkî, çimkî ew ji xwişk û birayê miletê mayîn vedikişiya. Ji tirsa zarê Aqûb ku digotin ku hemûya lazim e ku êdî şerîetê yanê qanûna Mûsa xaykin. Îzna we tune hûn tevî wan xerîban nan bixwin, kîjan ku pey qanûna Mûsa naçin. Belê, lazim e hûn bîne sinetkirinê li gora edetê Mûsa. Rast e. Heger hûn neyne sinetkirinê hûn xilas nabin. Bibên, xwişk û birano, hûn tiştê awa nikarin bêjin. Ev ne li gora rastiya mizgîniyê ye. Birayê Petrûs, nesl û eslê xwe de ji zirata Aqûb î. Lê niha tu çawa bêjî mîna yekî xerîb dijî. Çimkî tu edetê miletê mayîn jî qebûl dikî. Lê tu çawa dikî ser wan meriva ku bibine mîna me? Rind ku bidine min. Em eslê xwe de ji zirata Aqûb in û ne ji miletên gunekar. Dîsa jî em zanin ku meriv bi kirêt qanûnê nikare rast bê hesabê, yanî kamil be. Lê tenê bi rama Xwedê me jî bawer kir, wekî bi Mesîh bawerkirinê em rast bêne hesabê, ne ku bi kirêt qanûnê. Çimkî tu qul û bende bi kirêt qanûnê yanî şerîetê nikare kamil be. Na, na, lazim e ew bêne sinetkirinê û qanûna Mûsa xay kin. Belê, ev rast e, qanûn aha dibêje. Xwişk û birayê me ê şîrin, çi ku Pawlos dibêje, rast e. Na, rastî ew e ku qanûna Mûsa biqetîne. Bisekine. Min re bêjin, êdî zirata Aqûb çi va zêde ye? Yan jî çi feyda sinetiya bona meriva heye? Belê, feyde gelek hene. Bi rastî gelek hene. Bi her aliya ve, berê pêşin wê yekê ve ku gotinên Xwedê li kurên Aqûb hatine spartinê. Lê çi feyde heger ji wan hinek naxwazin bawer kin. Dibe ku ji dest nebaweriya wan dilsoziya Xwedê betal dibe. Tu car, debira Xwedê rast be û hemû meriv deraw. Lê heger neheqiya me heqiya Xwedê dide kifşê, em çi bêjin? Gelo em Xwedê neheq dikin? Çimkî ew xezebê tîne serê me. Tu car, heger ne esa be, Xwedê wê çawa dîwana dinê bike? Li min afûk e, birayê Pawlos, ez bi merivayî xeber didim. Heger rastiya Xwedê bi derewiya min kifş dibe û ew yek rûmeta wî hê bilind dike, lê êdî çima wê dîwana min mîna gunehkarekî bê kirinê? Birayê min, ev qet ne rast e. Gelo heq e ku em awa bêjin, xirabiyê bikin ku bibe qencî? Lê birayê Pawlos, em êdî çi bêjin? Gelo merivêd ku şerîeta Mûsa xay dikin, ne ji yêd mayîn çêtir in? Naxêr, çimkî me êdî da kifşê ku çawa hemû meriv bin hukmê gune dane, usa jî hemû ber Xwedê gunekar in. Çawa Kitêba Pîroz de nivîsar e, Yekî rast tune, tu kes tune. Lê em vê yekê çawa dikarin fehm kin? Gelo qanûn şaş e? Naxêr, heger qanûnê nîbiya, Me gune nas nekira. Mesele, heger qanûnê negotibiya, dilhavjiyê neke, min ê nizanbiya ku dilhavjî jî gune ye. Lê gune ji temiyê cîstan, nava min de her cûre dilhavjî pêş de anî. Belê, em fehm dikin, bê qanûn me ê nizanbiya ku em hemû jî gunekar in. Gune hate kifşkirinê ku ew kirineke xirab e. Lema lazim e ew bê cezakirinê. Lê rêk heye ku gunekar dikarin afûbûnê ji Xwedê bixwazin, çimkî rema wî mezin e. Belê, belê. Tu rast dibêjî. Belê, çimkî gava min dikir ku li gora qanûnê bijîm, wekî li Xwedê xweş bihatama, hingê min dît ku ez nikarim. Ez bi wan kirêd xwe tenê mirinê qazanc dikim. Bona vê yekê min xwe avîte rema Xwedê. Û ez tevî Mesî xaç bûme. Ji vir şûnda ne ku ez dijîm, lê Mesî ku nava min de dijî. Belê, ez vî qalibî de bi bawerkirinê dijîm. Bi bawerkirina Îsa Mesî, yê ku ez hez kirim û caniya xwe bona min da der. Ev e kerema Xwedê ku ez texsîr nakim. Çimkî heger rasthesabûn bi qanûnê bûye ku isa ye Mesî badîhewa mir. Şer dew nava Pawlos û Barnabas û aliyê birayê Mahîn de dirêj kişand. Hingê wana qirar kir ku bona vê pirsê Pawlos û Barnabas usa jî ji wan çend kes herine Orşelîmê, cem şandî û berpirsiyara. Civînê ew verê kirin û ewana Fînîkê ku îro pareke Lubnanê ye û Samaryayê ve derbas bûn. Û gihîştine kî derê, wana hemûya re bona wan bawermendêd nû ye ji miletêd xerîb tobekirî digotin. Bi vê yekê ew gelekî şa dikirin. Gava gihîştine Orşelîmê, civînê şandiya û berpirsyara ew qebûl kirin. Û li vê derê jî çi ku Xwedê tevî wan kiribû wana re gotin. Em bona wan tiştê di hûn dibêjin gelekî şa ne lê. Lê çi? Lê gerekê wan sinet kin û wan re bêjin ku qanûna Mûsa xay kir. Bise, birano, bisekinin. Em vira li hev civiyane ku bona vê yekê bişêwrin. Belê, lazim e em caba vê pirsê bibînin. Birayê Petrûs, tu çi dibêjî? Gelî bira, hûn xwe xazanin ku Xwedê ez nava we de bijartim, ku miletê din pê min jî xebera mizgîniyê bibên û bawer bikin. Û Xwedê ku dila zane, Rehê Pîroz da wan jî çawa da me. Bi wî awayî ewî da îzbatkirinê ku miletê mayîn jî wî we qebûl in. Nawa me û wan de tu firqî danenî, çimkî Xwedê dilê her kesî paqij dike yê ku baweriya xwe li Îsa Mesîh tîne. Belê, belê. Îdî çima hûn Xwedê dicêribînin? Wî nîrê qanûnê datînin ser stûyê meriva. Kîjan ne kal bavêd me karibûne bibin, ne jî me. Ev yek aha nabe, lê em bawer dikin ku çawa em bi kerema xayê me Îsa xilas dibin, usa jî ew. Me we re negot ku Xwedê bi destê me çiqas nîşan û keremet nava wan miletên xerîb de kiribûn, kîjana ku qanûna Mûsa xay nakin. Gelî bira. Kerem ke, birayê Aqûb, tu çi dixwazî bêjî? Guh bidine min. Birayê me Petrûs me re got ku çawa pêşê Xwedê rema xwe li xerîba kiribû û ji nava wan cimetekê derxist. Wekî navê wî hildine ser xwe. Vê yekê re gotinên pêxembera jî li hev digirin. Çawa nivîsar e? Ji vir şûnda ez ê vegerim. Konê yanî padşatiya Dawidî ketî dîsa vegirim. Çi jî xirab bîye ez ê çêkim û wê dîsa bidime ragirtinê. Hingê herçê mervêd mayîn û hemû miletê ku baweriya xwe li min bînin wê li min bigerin. Eva xebera Xwedê ye û Xwedê dikare her tiştî bike. Bona vê yekê jî ez pêşniyar dikim. Em zehmetê nedine wan mileta kîjanî ku ber bi Xwedê tên. Lê em nemekê wan re binivîsin ku hefza xwe ji wan qurbanê ku pûta re têne dayînê bikin. Esa jî ji bênamûsiyê, goştê mirar û xûnê. Çimkî qanûna Mûsa her bajarî de tê hînkirinê û meriv hemû rojê şemiya kinîşta de wê dixûnin. Şikir ji Xwedê re, şikir Xwedê bona rema wî ya mezin. Gelî bira hûn çi dibêjin? Em bûne yek. Îdî lazim e em ji nava xwe de çend meriva bijbêrin û tevî Pawlos û Barnabas bişîne Entakyayê ku caba me bigihîje wan. Belê, ev rast e. Ew ê bona wê cabê ku me rê tê re dît, pesnê Xwedê bidin. Ewana Barsabo û Sîlas û çend meriv jî nava bawermendêd xwe de bijartin, civînê nemek nivîsî û tevî wan şand. Hingê ew verê kirin berjê çûne Entakyayê. Cimet civandin, neme dane wan. Ew birayê we yê şandî û berpirsyar, silav li we bawermendêd ji Antakyayê, Sûriyeyê û Kîlîkyayê dikin. Me bihîstiye ku ji nava me de hinek derketine ku me xwe xwe îzin nedane wan. Lê wan bi xeberêd xwe zemet dane we û fikrêd we tev hev kirine. Bona vê yekê civîna Orşelîmê şêwirî li me xweş hat ku meriv em bijbêrin û tevî birayê me Barnabas û Pawlos bişînine cem we. Yê ku di emrê xwe dane navê xweyê me Îsa Mesîh. Ewa em Barsabo û Sîlas dişînin wekî ew jî van tişta bi devê xwe we re bêjin. Rê pîroz xweş hat isa jî li me ku tu barî nedine ser milê we pêştirî van tiştê hewce. Dûrê qurbanê pûta xûnê, goştê heywanê mirar û bênamûsê bin. Heger hûn xwe ji van tişta xwey kin, qenc e. Hûn xweş bin, dema xatirê we. Şikir Xwedê bona vê dildayînê. Ya Xwedê, em bona xilaskirina te şikirdar in. Şikir Xwedê re em pesnê wê didin. Belê, em pesn didin navê Xwedê. Ew riya rast nîşanî me dike. Barsabo û Sîlas jî bi gelek xebera dil didane bawermenda û ew şidandin. Wextekê li wir man, paşê bira ew bi xêr û silamet paş de şandine Orşelîmê. Sîlas qirar da ku li wê derê bimîne. Pawlos û Barnaba jî Entakyayê de diman. Tevî gelekê dimahîn gotinêd Xwedê hîn dikirin û danesîn dikirin. Apê Reşîd, îro min tiştek teze fehm kir. Xwedê qanûn da wekî meriv qirara wî bona kara emrê xwe nas kin. Û Xwedê pêş de zanibû wekî em ê bê alîkariya wî nikarin vê kamiltî de bijîn. Lema Xwedê xilaskar Îsa şand. Ne Îsa ye? Belê kurê min, te ev tişt rast fehm kiriye. Lê gelek meriv hene ku vê yekê hila hê fehm nakin. Wisa jî gelek meriv hene ku naxwazin qebûl kin. Lê Xwedê ev sirra xwe ye veşartî me re vekir, ev tiştekî gelekî hêjayî ye. Heger em rema wî qebûl kin, em ê emrê nû bistînin. Heger em Kitêba Pîroz bixwînin, em ê Xwedê çawa Bavê xwe ye ezmana nas kin. Ruhê Pîroz wê rêberiya me bike û zanebûnê bide me. Axiriyê jî em ê mal û milkê Xwedê bin. Çawa kal û bavê me gotine, Bira ciyê te cinetî be.